رژی ام بچین باکوری کردستانی باکوری کردستان ناوچه خزو یا باتمانی الحق کچک 14 سالی جالی اندامین میر این مالبات و آوای کی سیستماتیک راستی استثماری هاتیه پشتی کو کچک دو جانی بیه اف استثمار درکتیه هولی لگوری ادعایان لناوندا رهابیلیتاسیون تایبت آشیفای یا الحق gelek nelretiyên weke taciz, tecavüz û tundiya kesên astengdar, tundiya li zarokan û li gelek naxweşan, tundiya derûnî fîzîkî tên kirin. Bi pêşengiya tejayê tevgera jinên azad û Meclisa Jinan a Dem Partiyê ya êlihê derbarê bûyerên ku li navenda rehabilitasyona taybet a êlihê qewimîne daxuyanî dan û gotin bi organizekirina operasyona gendeliyê ya li ser vê saziya ku berê jî قیداوی پر خرابو خواستن سرویسوجه مروویه بگرن. Bu peşengiya tevgera jinên azad û endamên Meclisa Jinan a Dem Partiyê ya êlihê derbarê bûyerên tundî, taciz, tecavüz û tundiya fîzîkî û derûnî yên li navenda rehabilitasyona taybet a êlihê pêk hatibû li pêşiya Parka Yılmaz Güney daxuyanîdan. Metna daxuyaniyê ji aliyê berdevka teja ya êlihê Nurten Üzüncün ve hatay xandin. Kozluk'ta ve Batman'daki vakalar her yerin çocuklar, kadınlar... Nurten Üzümcü diyar kir ku zarok dina ve xeleka xizaniye de dibin çerxa ihmal kirin û istismarê de tê hiştin o got. Jinên astengdar jî hem ji ber ku jinin hem jî ji ber ku astengdarın rastî cudakarî û tundiyeke girantên. Divê li dijî van hemûyan polîtikayên bi bandor bên nîşandan û li dijî suçên li ser jin, astengdar û zarokan têne kirin têkuşîn were meşandin. Lê tê xwestin ku li ser van sucan bi bêcezakirinê bêgirtin. Zarokeke keç a 14 salî ji aliyê mêr an jî mêrin di nava malbatê de bi awayekî sistematik rastî istismarê tê û ev reş tenê piştî ku zalok du canî dimîne tê fêmkirin. Ev bûyer mecbûr dike ku hemû civak, hemû aktörên polîtîk û bê istisna herkes bi hewara zarokan bi edalet tebigerin. Nurten Üzümcü an ziman ku her cure suç li dijî jinên astengdar hatine kirin û hadomand. Raydarên ku gava ev reş hat bihîstin ji ber tekên civakî tirsiyan. Ancak iddialar gizlenemez boyutlardadır. Engelli kadınların yıllardır sistematik... Bi organizekirina operasyona gendelî ya li ser vê saziya ku berî ji qeyda wê pir xerab bû xwestin servîs suçê mirovahiyê bigirin. Biryara veşartî danîne ser dosyayê. Di nav wan de xebatkarên kevin, nû û xwediyên navendê hene zêdetirî 100 kes hatine binçavkirin û 30 kes jî hatine girtin. Tê iddiakirin ku jinên astengdar bi salan e bi avayekî sistematik rastî destavêtinê tên. Ji bo ku yên ducanî mane dernakevin holê, kûrtajên veşartî li wan hatine kirin. Tundiya fîzîkiya sistematik hatiye bikaranîn û 4 kesan jî bi avayekî gumanbar jiyana xwe ji destan e. Di dawiya xaftina xwe de Nurten Üzümcü an ziman ku divê her ferdên civakê xwedî li bûyerên wiha derkevin û ev tişt. Saziyên tekîldar divê êdî ji nedîtîvenên. İddia û dosyayên istismarê divê bi awayekî zelal bên lêkolîn kirin. Divê dev ji polîtikayên bêcezakirinê were berdan. Bangawaziya me ji bo hemû gelê me ye. Gava mirov bibe şahîdê her cure suç, kiryarekî ku li dijî zarok, jin û astengdaran tê kirin divê tu kes bêdeng nemîne. Ve ihmal istismar cenderesinden bırakılıyor. Engelli kadınlar ise hem kadın olmaları hem de engelli... Bere livan navendên taybet li şûna ku kesên astengdarın pêwîstiya wan pêdivî wan bi ew ê heye ku alîkarî bi wan re bêkirin lê mixabin bûnê navendên bê exlaqiyê li gor îdayên ku tên pêşxistin rewşekî wisa derketî pêş dest dirêjî tê kirin. Ew kesên ku astengdarın muhtacin ku ji bo wan alîkarî pêwîst dike rewşên bi vî şêwazî li van navendan tên pêşxistin. Ev navend ser çi esasî hatine avakirin armanj divir de çi ye kî berpirsê van navenda ye divî milî de jî ji rayadaran ve tu agahiyek naye parvekirin her hewl dide hewl tê dayîn ku ser van mijaran bêgirtin binixmînin ev jî tê xuya kirin ku polîtikayekî taybet li ser Kurdan tê meşandin rewşa ku derketî holê vê derdixîne pêş bi salan e bi taybet li Bakurê Kurdistanê bi vî rengî êriş li ser civakê heye êrişekî taybet bi vî şêwazî ku dervê ehlaqê mirovî dervê rûmeta mirovan tê pêşxistin rewşekî wisa heye wê mêvana me hebe
ام وی مجاره بنرخینن جبر کو دوه جی درباره کشتن جنان ده دوسیه کی مهبو به تایبت لباکوری کردستان لشمزینانا جوله مرگه کسکی چاویسی پیسپور او جی دیسا گریدایی هزا خوش ج دولت ج فرمیت دگره ایرشک سر مالباته که پیکانی بود تولی کو جناوی جناو ده گله کس کشته بون روشکی وسا درکتو پیش ما او مجار جی نرخاند بو وک پولیتیکای کی تایبت درکتو بو هولی کسی کو بو میوانا مجی پارێزەرێک جوانه مهتاب اشق بمربو انداما سازیا حقوقناسین جبو آزادیه بمربو وان مجاران هر ده قومن ام جی هر هول ددن دخوازن بنرخنین براستی جی روشین گرانن دناوا جواکه ده رزاندنه که ددن آوا کرن آرمانجا کی وان ایرشان هی به تایبت جن ته هدف گرتن کسی گودار ناکن یختیار گودار ناکن آستنگدار گودار ناکن ناخوش گودار ناکن بچوک بزاروک گودار ناکن yani ki be hedef avan jwan re pir mühim nîn a mühim ku ku nava civakê de ne nirxên civakê ne û bi taybet Kurd êrişekî wisa taybet ser pêşxistin ji bo wan ya herî sereke ye ev ê ku van êrişan wisa bi taybet organize dikin rêxistin dikin hîna li ser karin û her diçe jî van mijara berfirehtir dikin rastiyekî wisa li Kurdistanê tê pêşxistin rewşekî wisa heye bi rastî jî mijar yani jbo peşil van bijara ben girtin herî zêde jî pêvistiya civakê xwe birêxistin kirin li di jîvan mijaran parastina xwe xurt kirin pêwîst dike ev jî mijarekî sereke ye ji ber ku civak dikeve bin xeteriyekî mezin rewşekî wisa li ser civakê de qewme niha jî dibêjin bila rayadar divê mijarê de hesab bidin yan jî eva ê ku van giryaran pêktînin kînin bila eşkere bikin lê ê ku ew bi xwe bin wê çawa خو اشکره بکن چوا حساب بدن روشکی وسا نال هوله هي جبوجي بدنگيه که مجارکی وسا قومي الهه روشکی جريزينينه اما دویم لیده ج رایدارن کو نه الهه بريودن جوالتیا الهه ت آگاهی تنه تو دانه نایم پاروکرین ج سردازگریا الهه ت آگاهی نایم پاروکرین کسین کو خوازن ولی پرسیم بکن هریزه او تین هدف گرتن کسی کو دخوازن جوان حساب برسن او تین هدف گرتن او تین بنچاف کرن او تین گرتن ده روشکی و صادرت که پیش نهال یا کل ترکیه قومه بوی شوازیه اگر میوانا ما آماده به ام بچنگلوی tamam. میوانا سونگل korkmaz endama sekreterya inisiyatifa yekitiya demokratik ji el heb merayı xeyratın bernameye me. Faslam xeyre debin. براستی جی روشکی گرانه ام چوا بگرین دست یعنی ام نزانن ایدی اف بویرین کو صادق قومن دلی هر کسی دیشینه لوی ناوند رهابیلیتاسیون ا تایبت کول الهی چی قومیه ام دخوازن جواب بگرین جبر کو رایا گشتی جی تخوازه و فهم بکه ام هورگریه هنگ جواب بگرین ام جوی دست بکنه باش به بله نه براستی جی yani vakta ku dema em jî vê bûyerê hesiyan û vir ve em pir pê êşiyan em xemgîn bûn ku îro eger ku di ciyekî parastinê de ya da bêjin di ciyekî ku rehabilite were kirin û pêdiviya rehabiliteyê pê hebe û parastina şexsî ahlaqî mirovayî wijdanî dibe ku li pêş be ama maalesef di ciyekî wiha êdî tacîz tene qewmandine bêjim li hemberî bedena jinê êriştêne qewmandine eviya me hemûya bêjim ji kûr ve êşa na birastî ji dov xwe hanî ji ber ku me bi raya giştî re daxuyaniya çapemeniyê jî parvekir me dûr de jî hinekî bêjim berfira anî ziman tiştê ku em pê hesiyan mesela operasyonek li ser wê avahiyê hatiye kirinê û nêzîka 100 kesî hatine binçavkirin ji van jî 15 kes hatine girtinê. Ez dixwazim vê pirtîkim li ciyekî tenê yan li Tamam operasyon hatiye kirin ama hewceyê ku naveroka operasyonê jî ya da bêjim li wê derê çi qewimiye bi raya giştî re rast vekirî were parvekirinê lêbelê em niha dîna xwe didinê برê songil korkmaz ez dixwazim vê jî pirs bikim ji we me biborînin ez ketim naberê gelo ciyek bi tenê yan gelek cî hene divê
يكو وصاب يعني فيرا وشي در جيكو خلتش ام بي حسيانه جيك تانية جيك تاني يكو جيكو مون بي لها حسان ام بل بي حسيانه دبكو قالك جيجي هبن جيكي تانية لبالي جبركو نها بيجم بريارة و شارتنه هي السر دوسياي جبروي امجي نافروكا بيجم دوسياي زيادتر جبركو ام نزانن يعني حوجيه قابت بريا قابكي جبوكو وجداني جواكي وجداني بيجم حمون مروهية إنسانية راحت ببه حوجيه كو او و شارتن جسر دوسياي رابه و برای گشتیره ناوروکاوی وره پاروکرنه جبرکم مگوت یهانی دوی دریده خمگینیامه و ایشامه دو جاره سه جاره جبرکو هم جنن و هم جی آستنگدارن اگر کو ایرو دوی دمیده دوی مجاری ده بیله اگر کو بیجم انسانگی آستنگدار یا دا جنکی یا دا جنن کلوی دری پیدویا وانا به باقمه هیه به لینرینه هیه و به واتش ترا رو بمینن اویا نای قبول کرنه یعنی ام بگلک بیجم هنی بویاری و هر دم بوریشی برای گشتی راحتن پاروکنه تنین باتمانه نه لگلک باجار کردستانی و ترکیه ایدی یعنی ها تیوی واتیگو اولهیا ما ایدی نل سازیا هیه و نل تدری جواکی ت اولهی کی جناره و تایبتی جیج استنداره نمایه ها امجی وقت رخصتن جنا وقت بیشم هم اندامن انسیاتیفه هم جی تبگرا جنه و همون پیکاتین جواکی ره امه تکوشین اخوال هم بری وان تندیا هم بری وان قریجیال هم بری وان رورشیا و نباشیا البته امه خباتا خوشی و تکوشین خوشی دا اصلا هری بلنده امی بمشینن دو لباطمانه هم بردکا دم پارتیه کمیسیونا آسندارا و هم جی بردکا میا کمیسیونا زاروکا او جی تولید آخیانیه بون لبه داره مبهر هم دا و هم جی ممشکل دارخست لی امکو تنه ev deng derxistin bi me tenê bi sînor nemîne hewceyê ku hemû civak deng derbixin û nehêle ku ev mijar ev dosya serî were girtinê wek bêjin mijar nedin hani bira em mijar neyê veşartinê neyê girtinê serî Armanca ser hemûn bêjin derxistinê biborînin jina sazî komel dezgeh herkes ji milê xwe ve deng derbixin بله آرمانجا سرگرتنا وی دوسیای چی او کسین کو اف کریار پیکانینه اف سوجه در وی مروی در وی رومتا مروان پیکانینه چما سرویته گرتن ام جی دخوازن ام بیا فهم بکن یعنی اگر کو بیجم ناوروکا مسئله حوقاسا برفرانی به چما اون گرچیری یا دا وندخوازن سروی مسئله بگرن یا دا وندخوازن هنا بپاریزن ام gelek ew têne bîrame ji ber wî em ê wek rêxistin û tevgerên jinê batmanê jî û li hemûyê Kurdistanê jî bi rastî jî ji bo ku ser vê mijarê neyê girtin ser vê dosyayê neyê girtin û ew veşartin gavek beriya gavekê rabe û raya giştî bi hemû navaroka mijarê serwext dibe em pêşiya vê meselê bernadin em ê her derî jî جبو کو اف مجال درکه روبرو ولا پاروکرنه اما تکوشینا خو بمشینن لبله براستی demek درج hani tundiyar ser jine tundiyar ser zaroka istismara ser zaroka ji ser jinan ji edi çıkas diçe ziratir dibe belaktır dibe ev ji berku politikayın bejim devleti be cezabuyi neji دبرده هزگرتن هیه جبر کو مثلا تیج هر روز ام دبینن جنتن قتل کرنی هر روز ام دبینن تل تاجیز کرن تل تجاوز کرن اما لهمبری بی بیجم بريار ya da cezayı kuvaha karibin jvan buyera dur ve nexistin anda ev bibin jber ku ev politika zede naime şandani ev hez havqa derdik heve peş ya da tundiya serjene bejim şiddeta serjene
لسر زاروکا استثمار تاجیز تجاوز امانا زیادتر داد کبن پیش لی وقت مگود امجی شما دو داخیانی دار لی بله امتن داخیانی جی وقت مگود سینور نمینی جبو که نبروکا مجاری برای گشتی را وره پاروکرن امی دنگ خوشی بلند بکن و امی تکوشینا خوشی بدن مشان نبید.